بکار نهجا از ماموسا شموس بورما وانه کنو جوانه جواکناسی آمادهی سه بشا دویم وانه اما یا سیم وانه اما بناو مالبات و خدماتی مالبات دناوا رخصتنا فره ده یانجی بناو خدماتی ده جهدگره مالبات دناوا خدماتی ده جهدگره خدماتی عالیه که سازیا بنگهین مالبات پکتینه سازیا مالبات اف خدماتی عالیه کیوی پکتینه خدماتی بچند آوایان و ته دزگرتن یعنی بچند شیویا بچند آوایان تن دزگرتن یک خدماتیا گریدای خوینه یک کنجی خدماتیا گریدای خوینه اف خدماتی کسین کو بریا خوینه گریدای هفن یعنی گریدای دایک باو وزارو کانن خدماتیا گریدای خوینه پکتینن وقت چه وقت برا خشک دایک و باو مام مد خال خالتیک اوانا همه دکوین و بشه اف گریدای خوینه نه مگو وقت چه وقت خشک برا ده باب مگو آپ مت خال خالتیک اوانا و که پکتینن اف خدماتیا گریدای خوینه یا دویم یا گریدای شکرینه یا گریدای زواجه با خدماتیا گریدای شکرینه خدمتیا گریدای شکرینه جی انجام زواج ده گریدانا کود ناورا کسان ده یعنی مروان ده مروین جنومر ده چه دیگه هر وها مروین جنه ین لگل مروین مر پکاتیه را تگوتن یعنی جوانه را تگوتن یعنی مروین جن مروی نزیکی جنه خدمات جنه مروین خدماتی مر جویار یعنی جویار نشان دادن یعنی کسین خدمه خدمه مر و خدمه جنه و یکی گریدانا وان بهوره تکلیا وان بهوره و خدماتیا گریدای شکرینه پکتینن یا سسیا جا خدماتیا کو خود سپیره کفنشوپین جواکی خدماتیا کو خود سپیره کفنشوپین جواکی اف چاوا پکتی یعنی اشکه پکتی وکه کریف ام بیجن خدماتیا شیر بینرتیا زواجه اوانا پرن مینا که مثلا فلانکس کریف من فلانکس ازوی برانه ما شیری دایکی که خواری به هفره فلانکس خوش کامنش بر ما شیری دایکی که بر دور خواری یعنی ام بیجن فلانکس تشتکی مروه دای کامنه مروه باوه منه هر وقت یعنی پرن مینا که وی هنده جوا که ده هن ستاتو رست مال و ملک برای خدماتی و جکس درباسی کسان ده یعنی دما کو هنه کاوند بینن هن استاتو هنه مینا کو هن کاد بینن یکی ام بیجن تمنه کی مزن جی
لێ دەما تجێت بێ ئەس کوڕێ فلان کەسم کوڕێ فلان کەسێمەش فلان هۆزێمەش فلان ئێلێمە دەبێ ها ون خاڵانێ منە دەبێ ون خاڵانێ منە ئەف بکون چی چێبوویە بەریا 100 ساڵی 200 ساڵی 100 سال یان jî 200 sal jinek ji malbat yan ji hoz êla te û mêrek ji malbat yan ji hoz û êla wan bi hev re şû yani ketine nava zewacê de hevdû zewûcan din di vê dekê dibe xal û xwarzê işte bî ha xalanê min yan xalê me hevkarî û alîkarî di navbera xizman de li bajaran hêza xwe wenda kiriye ev tuştaya di nava bajaran de hêza xwe wenda kirî çima ji ber bajar di nava bajar de mirov êdî çi dike leza xwe tevgera xwe bes tenê jî bo berjewendî û karî be yanî jiyana xwe berdewam bike ji ber astengî di nava bajara de pirin li pêşiya mirovan lê li gund û navçeyan yan jî bajarokên biçûk girîngiya xwe pir diparêzin yani vê xizmatiyê pir diparêzin ev jî nîşan dide ku xizmatî ne tenê saziyeke ku bi girêdanên biyolojîk yanî girêdanên laş ên di navbera kesan de pêk hatiye ji vê mezintir û berfirehtir xizmatî ji vê mezintir û berfirehtir em bala xwe bidin gundê roja me ya îro sê çar gund dûrî hevin lê xizmatiya wan bi hev ve girêdayîne danûstandinê wan henî xal û xwarzê di nava wan de pir di civakan de xizmatiya girêdayî xwînî yan jî a xwînî ku xwe dispêre bingeha biyolojîk an dayîk an bav an jî her duyan derbasî mirov dibe yan jî ji her duyan derbasî mirov dibe yan jî hin civakin hene girêdana xwînî tenê bi bav tê girtin yan jî girêdana xwînî tenê bi dayîkê tê girtin wekî din girêdan tineyî yan jî cîna hene her duka bi hev re di dema desthilatdariya bav de zarok di nava beşa xizmatiya bav de cih digire lê di dema desthilatîya jin de yan jî birêveberiya bav yan jî birêveberiya jinê de dîsa zarok girêdayî jin girêdayî dayîkê di komên mezin de yên ku tê de têkiliyên duyem di komên mezin de yên ku tê de yan jî dema ku komên civakî tên lêkolîn kirin tê dîtin ku komên biçûk ên ku tê de têkiliyên pileya yekem serwerin xizmatî cihekî giring digire lê di komên mezin de yên ku tê de têkiliyên duyem serwerin xizmatî rist û giringiya xwe wenda dike diya yekem de komên biçûk ew xizmatî giringî heye çima rola yan jî di nava civakbûnê de azadî heye wekhevî heye alîkarî heye lê di komên mezin de ji ber ev tiştana wenda dibin têkilî jî kêm dibin qels dibin lê di van komên mezin de malbat rista xwe diparêze û berdewam dike weke mabûna vê xizmatiyê malbat rista xwe diparêze û berdewam dike li gorî lêkolînên ku hatine kirin tê dîtin ku di civakên destpêkê de jiyana malbatî weke kilan û piştre hoz ew jî hebûn jiyana malbatî weke kilan û hoz jî hebûn ser bingehê çi xizmatî digên hev lê di pêvajiyên dîrokê de weke saziyên din saziya malbatê jî guherînên girîng dijiyan yan jî çê dikirin saziya malbatê di gelek guherîna de derbas dibe di encamê de cureyên malbatan awayê zewacan û girêdanên xizmatî li gorî her civakê tê guhertin di encamê de çi dibe cureyên malbata taybetmendiyên wan bingehê jiyana wan çawa xebrê vedibin û rêbaz yan jî awayê şûkirinê yên zewacê û girêdanên xizmatî tên guhertin li gorî civaka di pêvajiyên dîrokî de hem têkiliyên malbatî hem jî yên xizmatî bi vî awayî pêşveçûna yan jî bi rê ve diçin yanî jiyana xwe bi rê ve dibin endamên kilanê li gorî girêdana xwînî dibin xizmên hev endamên kilanê li gorî çi li gorî girêdana xizmatî yan jî girêdana xwînî dibin xizmên hev
د پیواژه دسپیکê de me got hoz û êlan de bandora dayîkê hebû. Di hoz û êlan de bandora dayîkê heye. Di pêvajoya dawî de ya hoz û êlê de di aynê wê pêvajoya hoz û êlê de hoz û êl çê dibin bandora dayîkê heye. Bandora kê heye? Bandora dayîkê heye. Bandora dayîkê heye. Di dawiya qonaxa hoz û êlan de piştî ku şer û pevçûnên dewlet û desthilatdariyê li ser hoz û êlan tê kirin, di dawiya wê de çi dibe? Di pêvajoya dawî ya hoz û êlê de bavksalarî çê dibe. Girêdana bi bav re çê dibe. Xizmatî ji aliyê bav ve derbasî mirov dibe. Her tişt yan jî girêdanê wan mirovan bi rêya bav tê kirin. Bi derketina bajaran re bavksalarî bi hemû taybetiyên xwe ve derdkeve holê. Tenê civak bi rêya bav yan jî bi rêya mêr tê birêvebirin û xizmatî hemû girêdayî wî çê dibin. Di vê malbatê de mêr desthilatdar e û xizmatî ji aliyê bav ve derbasî zarokan dibe. Di vê malbatê de bav desthilatdar e, xizmatî ji aliyê bav ve derbasî zarokan dibe. Wego me got waneya me malbat û xizmatî, me got xizmatî dibe sê cûre, sê beş, xizmatiya girêdayê xwînê ya wek xwişk û bira dê bav, ab, met, xax, xaltîk her wekî din pir hene. Ya di dua me got xizmatiya girêdayî şûkirinê di encama zewacê de yan jî têkiliya du kesa dema bi hev re tên îca xizmên nêzî mêr yanî birayê wî, xwişka wî, dêya wî, bavê wî, apê wî, meta wî aynê tişt yên girêdayê jinê dema di nava têkiliyekê de ne bi hev re ev jêr dibêjin çi xizmatiya girêdayî şûkirinê. Ya sisya me got xizmatiya got xwe dispêre kevneşopiyên civakî li gorî dan û standinên civakî, li gorî sinc û çanda civakî yan jî rêgezê jiyanê êgo ji xwe re ava kirine girêdaneke di nava wan kesa de çê dibe. Em dikarin bêjin di nava wê de yên ziman jî hene, yên wekî di jî hene, pir hene. Me got carnan xizmatî bi şêweyê dê digire, carna bi şêweyê bav digire. Di kilanê de şêweyê dê bû û xizmatiya xwînî hebû lê girêdan yanî gorî dê dihatin naskirin. Di hoz û êlan de dîsa berdewamiya dayîkê hebû û girêdana mirovan li ser bingehê xizmatiya nêzî dayîkê bû. Lê di dawiya qonaxa hoz û êlan de dema ku desthilatdarî dest pê dike, şer û pevçûnên bi hêz û olar dike, dixwazin wan tê xebin destê xwe de wan wek koleyê xwe bikar bînin, di wir de gelek astengîr pêşa wê civakê çê dibin û bavksalarî dibe ew jêdera xizmatiyê. Ji xwe peyva bavksalarî tê wateya ku bi zorê rengê zilamê hişk bêxuya kirin. Ê ew tu derfetê nadin wî mêrî ku heta ew jî bi hişmendiya xwe, bi rêbazê xwe, bi zanebûna xwe yan jî bi zîrekbûyîna xwe wê civakê, wê malbatê, wê hozê, wê olê birêve bixe. Şêwazê dewlet û desthilatdariyê wek waneyên me çûyî di nava wî mêrî de dikolin dihêlî got ew desthilatdarê li ser vê malbatê be lê ew kolê vê dewletê be. Di vê dekê waneya me bi dawî dibe anha em ê pirsên nirxandinê bi hev re çare bikin. Pirsên nirxandinê ya yekem dibêjî çi dibe awayên xizmatiyê binivîse. Hûn ê xizmatiya girêdayî xwînê binivîsin ya din aya girêdayî zewacê şûkirinê ya siya ya xwe dispêrê kevneşopiyên civakê. Pirsa di dua dibe çi hevkarî û alîkariya di navbera xizman de li ku derê hêza xwe wenda kiriye û li ku derê jî girîngiya xwe diparêze. Me got hevkarî û alîkarî di navbera xizman de li bajaran hêza xwe wenda kirine û li gund û navçeyan vê yeka hanê diparêzin. Pirsa sisiya xizmatiyê di komên civakî ên desthilatdar de li gorî têkiliyên pilaya yekem û duyem diyar bike. Me got tê dîtin ku komên biçûk ên ku tê de têkiliyên pilaya yekem serwerin xizmatî cihekî giring digire. Komên biçûk yên gund û kilana wek hozan wek êlan avanan.
لی د کومن مزنده یعنی د نوا باجارا ده وگو تکلیین دویم تیدا سرورن خدماتی رست و گرنگی آخوا وندا دکه تکلیین یکم ین آزادی آلیکاری هفکاری و برپرسیاری نه یه دویم یه دستلاتداری نه یا چارا پرسامه چارا دویجی چه دبه د کیجان پیواجوان ده باندورا جن دایک و باوکسالاری هیه وگو مگو د پیواجو دسپیکا هوز و اعلان ده باندورا دایکی هیه د داویا و قوناقه ده مگو باوکسالاری دور دیجی هیه دوان مالباتان ده یعنی خدماتی جه عالی دایکی و درباسی مروف دبه د پیواجو داویا هوز و ایله ده باوکسالاری چه دبه و هیه خدماتی به ریا باو درباسی مروفان دبه ونه اما به وی آوایی به داوی دبه بمین کیف و خوشی حتی ونه که نو